دستیا کاروبارên civakî kantona Dêrazorê navendên Kombûnê ji bo malbatên ku ji kampa Holê derkevin amadekirin e. Desteyê ji malbatên ku wê ji kampa Holê derkevin re 100 kon li navenda Kombûnê danîne û xezanên avê jî bicihkirin e. Li gorî hevserokê desteya karobarên civakî Mihemed Hisên dê malbatên ji kampê li gorî encamnameya Kongira Xurtkirina Ewlehiyê derkevin li vê navendê bicih bibin da ku di bin çavdêriyê de bin û ger kefîl hebe dê malbat ji navendê derkeve. تم تجهيز مركز تجمع للعوائل العائدة من مخيم الهول. ji bo malbatên ku ji kampa Holê derdikevin navenda Kombûnê hat amadekirin. Ev navenda ku ji aliyê destaya karobarên civakî ve hatiye amadekirin 100 konî di nav xwe de dihewîne. Ev navend ji bo pêşwaziya malbatan bi awayekî demkî û girtina datayên wan e. Piştî wê dema ku kefîlê wan hebe ew yekser diçin mala xwe. Her wiha du navendên din êvenêrîna civakî li herêma 7 kîlo û xeranî cê hatine amadekirin da ku rewşa malbatên ku ji kampa Holê hatine bêşûpandin. في هجين لمتابعة أحوال العائدين من المخيم.